Roj qefes li zindane Gur dizirin li meydane. Roj qefes li zindane Gur dizirin li meydane. Çi bextev çi devrane Felek çi bazare lo. Çi bextev çi devrane Felek çi bazare lo. Figane u hevarede Sing sela sor tevarede Bifigane u hevarede Sing sela sor tevarede Serderban birindarede Kairo dil çarparelo. Serderban birindarede Kairo dil çarparelo. Berina min çendi kure Lehiya xunje difure. Berina min çendi kure Lehiya xunje difure. Li sergerda min çure Gelo mirin çendi arelo. Li sergerda min çure Gelo mirin çendi arelo. Roj qefes li zindane Gur dizirin li meydane. Roj qefes li zindane Gur dizirin li meydane. Çi bextev çi devrane Felek ev çi bazarelo Çi bextev çi devrane Felek ev çi bazarelo Gelek spas. Belê temaşevanên hêja Brûmed li ser navê bernama rengên hunerê em bêjin dem baş. Vê heftê jî em mêvanê mala we ne lê îro ciwanekî ez bêjim ji rêke dûr û her wiha li gundekî bi taybet xweş rûdinê ez wî bi hev re em mêvanê mala we ne. Ez hêvîdar im ku bernameyek bi dilê hewe wê çê bibe. Teqez 100%. Belê Heval İbrahim tu gelekî bi xêr hatî ser sera ser çavadî. İbrahim İbrahim Elwendî. Elwendî. Belê. Wate Elwendiyê gelo çi ye? Elwendî navê gunde? Navê gunde belê. Navê gunde. Erê. Deka îdî gelo xwe bi tevaşamanê me bide naskirin İbrahim Elwendî kî ye, çi ye, çi dike, li ku dijî, dixwaze çi bike wilo bi kurtasî kerem ke. Ez İbrahim ez ji gundê Elwendiyê hatime li wê derê çêbûm. Ez hatim li vê derê çend heb strana ji wir bêjim. Xwest bi ser kê pêjin naskirin bidim ji we re. Ji gundê Elwendiyê moga mana min got. Tu li gund dijî. Erê el gund Tu ne tu bajar. Na ez li bajar namînim gund dimînim. Çêbûm zaten bajar im. Ka hinek ji me re qala jiyana xwe ya gund bike, tu li gund çi dike, tu çi karî dike, tu çi barî dike ji bilî tembûra xwe mesela. Xebatê me gund em li gund pîvaza diçînin. Yani xebat mebatî zat pîvazin turp mirpan diçînin. Yani bi bi çandiniyê hûn Erê bi çandiniyê yani çandiniyê kar marê er merdayê. Belê. Dikanek li gundê li gund dikanê dinerim ez û birayê xwe ne. Têkem çika tembûrê jî tembûr ev dor 10 15 sal ez lê dixim. Yanî tu neçûyî tu qurs mursa te. Na qurs murs negirtiye. Te negirtiye tu ji ber xwe de li gund. Ji ber xwe de pismamê wan ewil dilê xizwan jî. Ez çûm ce wan dor mehkê yanî hinkî carê rê min didan. Di wê dera de zaten arakê min dev jê berdan bi gozê dev jê berdim ez nema kar lêxim. Min lê nerî wan bi roj roj ew pêş diçûn wan ji xwe lê dixistin. Bi wî hawî min jî min got vanak lê dixe gerek ez jî lêxim yanî min ji xwe kir hewes. Û bi wî hawî min lê xist çend car ez çûm dawet maweta jî min lê xist. Bi wî hawî yanî ez hinkî pêş diçûm. Û min dewam kir yanî heya vê çikê ez hatim vê seviyet sekinîm yanî bi wî hawî min dewam kir. Peki Evar İbrahim mesela ez bêjim jiyana gund de hem kar û barê çandiniyê û hem jî jî karê hunerê her du bi hev re zehmetiyê wê hene ne wisa zor e yanî. Yanî zehmet heye tabî zehmetiya wê pir e. Wextê hewes jî hebe yanî min her du jî min digot gerek ez ê him karê xwe jî bikim ez ê şixula xwe saz jî dewam bikim. Bi vî hawî yanî min dewam kir min dev jê berneda jî. Her bijî ji te re saet xweş Wer İbrahim. Karekî pir pîroz e hem meriv bi karê çandiniyê re eleqedar bibe. Ji ber ku koka me mesela ez bêjim destpêka jiyanê ji çandiniyê dest pê kiriye û mesela ez bêjim dem û wextê te bi piranî ez Bi şev tu lê dixê, bi roj tu lê dixê, dema ku tu lê dixê, ez bêjim xort û ciwanên gund tu li hevdu dicivînê wek bernama, wek şahiya. Yanî beriya ku em derbasî vê axaftina xwe bin ji bîr neke û em straneke dî jî ji te guhdar bikin û paşê em ê dera ku em jê mayîn em ê berdewam bikin. Kerem ke. Heval meval cana zaten çê dibin em tev di lê dixin. Tê bin mesela em strana pev dibêjin. Yani zêde firsetê me ew çika me çê nabe. Mesela em têk bê cem hevdû. Ez û hevalekî xwe em normalde pev dibêjin hevalê Remezan. Em tev di dibêjin ez wî. Ji ber kar mal xebat mabatê gund jî heyî yani zêde em nayên ortamê. Yani normalde ez xwe li dikanê lê dixim. Bi dikanê mesela cana Zarok jî tên dikanê. Evê dema ku tê di dikanê de tu lê dixê anha vêga gundî hemî jî tên li te temaşe dikin û hem jî mesela danûstandina xwe jî dikin. Erê rast e eyn were ye. Ê de baş e heval İbrahim em straneke dî jî ji te guhdar bikin. Kerem ke. Keçe dine mi goçyane ma ne je avnani Emman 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 emman. Keçe dine mi gokanine ma me avjenani Emman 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 emman. Keçe dinem go çavê min lê bejna te eman Emman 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 emman. Emman emman ez çi bikim Kulla derda tevra bikim. Agir berdim malê dinê xirab bikim. Emman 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 emman. Keçe dinem go xezewe. Ci wez û teman Eman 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 eman. Keçe dînim go çavê min rêka teman Eman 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 eman. Eman eman ez çi bikim Kula derda tevra bikim. Agir berdim malê dinê xirab bikim. Eman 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 eman. Gelek spas. Spas xweş sax bî. Heval İbrahim wer xuyaye ku tu ez bêjim te zêde li hevalê hunermend hevalekî me hunermend Diyar Dêrsimî te pir lê guhdar kiriye û piranî jî repertuara te wer wilo pir dişibihê wî hinek dengê te jî dişibihê wî. Çima gelo? Mesela ewqa hunermendên me hene, yê nûjen hene, yê klasîk hene, ez bêjim yê ku di navbera her du di her du ava de hene. Çima bêhtir mesela ez bêjim di bin vê stranê de xweş e? Erê. Çima gelo? Diyar Dêrsimî kêfa min pir ji dengî wir tê. Yanî jê hez jî dikim. Stranê wî ji berê de ez lê guhdar dikim. Belê. Yanî bi wekî din jî ez bi Türk Halk Müziği genelde ez dibêjim ama mesela bi Kurdî ez bi wir li wî guhdar dikim. Yanî kêfa min pir ji dengî wir tê ve. Ew e Xelîl Xemgîn e. Ez normalde Baş nexwe em silaveke ji hunermendên me hemiya re bi taybetî ji her dikara silav ji wan re hunermenda dişînim. Kêfa min gerçekten yani ez pir ji wan hez dikim. Peki Heval İbrahim dema ku te bi dest lêxistina tembûrê xist ez bêjim ji malbatê wilo li hember derketin. Ne go ya ka İbrahim ji de vê tembûrê berde li kar û barê xwe meyzêne law. Negotin ji te re? Na kesî negotin yani zaten Bavê me wan jî zaten ew jî dengî xweş e bavê me, apê me. Apê me wan, pismamê me wan zaten giş lê dixin vana. Bavê te dema tu ji bavê xwe re qet lê dixî? Bavê me ew jî ez carna jêr dibim ez bêm bêje dengê wî nema derdikeve. Yanî dengê wî jî pir xweş e. Dengê min zaten li wî çûye. Dengê wî jî pir xweş e. Yanî malbat tev de dengê me. Çima tu nabêjî bi malbat nexwe bi silala we hemî deng bêje û deng xweş e. Dayê dibêje dayê? Na dayika min nabêje. Ama li we guhdar dike ne? Erê guhdar dike. Pekî carna wextê ku dayê aciz dibe nabêje lawo ka Îbrahîm raje wê tembûrka xwe were ji min re Ji min re dibê çawa? Dibê. He dibêje dibê ji min re. Jê re çi dibêjî mesela? Wela ez kilam ji min ew jî dibêje kilamê diyar bibêje. Normalde zaten ew jî diyar pir hez dike. Wer wilo yê hinek wer wilo giran pê meriv wilo pê xemgîn bibe ne? Bêhtir ji xwe êş û jana me hemî ser û binê hev bûye. Yanî li muzîka xwe li guhdarkirina muzîkê de jî diyar e meriv di kîjan derûniyê de ye, di kîjan astê de ye, di kîjan jiyanê de ye. Ew wêne rast e. Ê baş Heval Îbrahîm ji niha û pê de tu dixwazî êdî ez bêjim di her dîsa di hêla çandiniyê de û di hêla hunerê de gelo tê rêkî ji xwe re hilbijêrê tê bêjê ev an ev an dîsa tê her tika bi hev re bidê meşandin. Yanî heya dawiyê zaten ez nikarim vî karê ser erda bikim. Xebata gund ez nikar zêde bikim. Yanî ez dixwazim mesela rojê pêş ez derkevim ez dikevim rojê pêş ez ji xwe re derkevim yanî mere bê ciyakî mere bigire têkeve ya qafakê ya jî der merna ji xwe re li tembûrê bixim ez vî Yanî ji bilî ji bilî qafa tu derê dî nînin Heval Îbrahîm. Mesela ez bêjim saziyê me hene yê Bi 100% çand û hunerê mesela were Amedê mesela ez bêjim Dîcle Firat heye were wê derê mesela li wê derê çanda xwe bi pêş bêxe, bağlama xwe bi pêş bêxe, repertuara xwe bi pêş bêxe di aliyê hişmendî de, di aliyê xwe îfadekirinê de, di aliyê kûrahiya dîroka çandê de ev çand çi ye, em ê çi bikin, çawa yanî wek ciwanekî weke te Madem tê biryar bidê wek pêşniyar saziyê me yên çandê hene ji dev kafa mafa berde yanî wana Sadece jiyana te ya rojane yanî te tatmîn dike. Wekî din tiştekî tî ku tu lê zêde bike di ciyên bilî saziya de tune ye. Ji xwe piştî ku mesela tu hişmendîke wisa bi te re çêbibe tê herê ji hinekê dî re tê xizmetê bikê. Rast were. Yanî nekev wek wan kêmasiya de wan şaşiya de hîn rê tu serê rê mesela tu pîro pakî paqij yanî. Ku tu bixwazî di aliyê çand û hunerê de bi taybetî çanda Kurd de ku tu gavekî an jî tu berhemekî an jî tu tiştekî tu bixwazî tu bi pêş bixî yanî teqez divê tu herê nasnama wê derê, divê tu herê adresa wê derê. Adresê me navnîşanê me diyar in sedî sed saziyên me pir in li her bajarê li her navçeyê hene. Heta meriv dikarê her gundekî her malekî bêxe mala çandê. Mesela mînak ez ê wek pêşniyar, mesela tu dikarî li vê derê bingeheke xurt tu bigirî û tu vegerî gund, tu wan ciwanên gund, wan zaroka perwerde bike. Di aliyê hişmendî de, di aliyê têgihiştinê de, di aliyê xwe îfadekirinê de, di aliyê kûraya çandê de, di aliyê lêxistina amûrê tembûrê de, yanî tu vê weke ciwanekî tu karê vî barî hilgirê ser milê xwe û tu mesela pêşiya te vekiriye di wî alî de bes ku tu bixwazî. Dibe ku zor û zehmetiyên wê hebe hinek tu bibetlê çûn û hatinê de, lê belê di dawiya dawî de asta ku tu bixwazî, tişta ku tu bixwazî tê bigihîjê di heval Îbrahîm wek pêşniyar. Rast e wela, ez dixwazim zaten ez bigihim dera, ji ber xebatê gund malbat jî bavê wan zaten ew jî nikar bişuxulin. Ji vî havî ez dixwazim zaten ez derkevim herim dermerna dilêxim strana bêjim. Yani rojê pêjê ka em bivînin. İşala wê biv qismet işala zî herim derkevim derna ji xwe li saz xim dermerna Erê erê bêjim. na na di wî alî de ewk nebe yani war wilo zêde ewk nefikire yani neyînî nefikire. Çawa qafe E cihekî ku tu xwe lê îfade bikî. Aslında te xwest wê bêjî. Ne wisa belê. Belê Heval İbrahim nika em straneke dî jî em ji te guhdar bikin. Belê ez wê jî. Li baxê min bo zivistan Ay dilberê dem gulîstan Li baxê min bo zivistan Ay dilberê dem gulîstan Çelmesî gul bax û bistan Wêranezim malêm xirab Wêranezim malêm xirab Hey dilberê qet menale Feqiye teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhale Ay dilberê qet menale Feqiye teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhale. Tu hem gulê hem rêhanê Tu hem derdê hem dermanê Tu hem gulê hem rêhanê Tu hem derdê hem dermanê Hem hekîmê hem lokmanê Wêranezim malêm xirab Wêranezim malêm xirab Hey dilberê qet menale Feqiye teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhale. Hay dilberê qet menale Feqiyê teyran nêdî kale Nexweşekî pir bê hale. Gelek spas, gelek spas. Hawalî İbrahim dema ku tu bêjê bikişîne û dema ku biaxivê belê. Deka êdî hinek ji me re qala mesele jiyana gund bike. Sibaha hûn saet çenda dirabin, hûn çi dikin, hûn nanê nîvro çawa dixwin, taştê ji we re tê, qeletûnê ji we re tê. Ka hinek behsa wê xwezayê bike zanî ew çanda orjînal, çanda kevnare, bêhna axê, bêhna kayê, bêhna kulîlka, bin siya darê. Ez bêjim behsa tiştên xweş bike Heval İbrahim. Kerem ke. Were li gund serê zibê De gij dibe saeta em ez bi rastî bivêjim. Saet carna jî 80 em radibin. Ama ku li 80 li gunda tu rabê wê demê tu dibêjin ya tu efendî ma xêr e la ma nabêjin ma bavê te muxtar e heta ne saet 80 tu razî. Di vê meha de zaten em hinkî were betal in ez bêjim. Rokê erê rokê na zaten em derin ecûra. Serê zibê saet 5 û nîva de ez bê em radibin. Hûn parêz jî deynin ne? Erê. Hûn parêzê çi deynin? Petêxin. Petêxin ecûrin yanî îsal me digot me petêxa biçînin. Nebû qismet me neçand me îsal kirin ecûr erdê xwe. Biyayî mesela serê zibê saet roja em bê em ê herin ser erd ecûra hebin. Saet pênca dem ra pênc û nîva dem radibin. Em dere ecûra zaten diçinin tînin malê heya saet zaten nîro 11 11 û nîvan xala zikin tînin malê ji nav hevdû derdixim çûk û mezinê wan. Dawiyê em dixin torba zaten. Dişiyê ne bajêr. Erê em dişiyê ne bajêr. Ji bilî mesela ez bêjim parêza mesela wek çandiniya hûn çi dikin nîsk e, genim e, nok e an jî ez bêjim garis, pembû li ba we çêdibe? Erê pembû jî çêdibe, garî jî çêdibe. Zaten ji niha we de ewil zaten wan çê dikirin pembû diçandin. Îja ji niha we de bûne wek hêla berriyê. Hêla dêrik mêrikê wer garis marisa dişînin îja. Garis dişînin. Erê pîvaz e, garis e yanî em em ji xwe bi xwe yanî em tulpa dişînin. Turp ya jî îsal tedî me got me petêx biçanda çê nebû me petêx jî neçand. Yanî ez bêjim her tişt li gund çê dibê ne wisa? Erê erê her tişt Gund av ye. Erê rast e. Gund av ye ne? Ava gund heye. Erê ava gund heye. Sontaj montaj heye sontaj. Sontaj an kaniye ya vexwarinê hûn çawa dikin? Zaten a çi ke zaten ji vê dire ew ji kaniya ta ava me vexwarinê tê wê dire. Wekî din zaten sontaj montaj ew yeşillik. Gund çend mal e piranî? Wele bi texmînan ez bêm dor 120 mal hene. Gundê we qet xera nebûye ne wisa? An di not û duwa sê not û sêya de ew hilweşandin bi ser wir re jî hat? Erê hat çawa? Hat. Vê paşê gund hat ava kirin. Erê vê paşê zaten. Ava bû. Erê. Li gundî ve li gundê xwe vegeriyan. Ne wisa? Li gund erê zaten ji Qoserê hatin ji. Ji Qoserê ji hêla Mêrdînê. Belê. Ji hêla Mêrdînê hatin kalanê me wan zaten li vê dira bû. Peki hûn wek ciwanê gund mesela hûn barê dikin ji bilî vê xebata ku te got ji bilî wê xebatê Yani- wek xebatên çandî mesela wer wilo hûn tên cem hevdu hûn çi nîqaş dikin hûn çi sohbeta dikin hûn çi ji hev re dibêjin wek ciwan. Bi rastî tu sohbeta me çênabe wele yanî tê cem hevdu yanî her roj zaten Ê hinek jê ji mal dernakevin, hinek jê mesela karê wan hebin, zivistanê ez bêm karê xwe dikin ya jî havînî karê xwe dikin. Yanî zêde heval mevalê me belî ne zaten sê çar hefteyên em dikanê rûdinê ya jî heval zêde werin em derdikevin ji jorê em jor ya çayekê vexwin. Vî hawî yanî. Ê baş e. Deka Velî Birahîm em straneke dî jî ji te guhdar bikin. Belê em wê jî yekê bêjin. Aha wê ewka xwe dîsa bikişîne ji kerema xwe re. Çiyayê me berflê bare darê şîlanê gul daye Çiyayê me berflê bare darê şîlanê gul daye. Min li teva dil girtibû îro şûnê kes nemaye. Min li teva dil girtibû îro şûnê kes nemaye. Lolo dilo lolo dilo bêje bêje reben dilo Lolo dilo lolo dilo bêje bêje reben dilo Çima ji bo rinda xelkê wez dikşînim derd û kulo Çima ji bo keçka xelkê wez dikşînim derd û kulo. Ne zivistan ne bihare berf de bare çuqa sare Ne zivistan ne bihare berf de bare çuqa sare Min yara xwe wenda kirî derdêm bûye sedhezare Min yara xwe wenda kirî derdêm bûye sedhezare Lolo dilo lolo dilo bêje bêje reben dilo Lolo dilo lolo dilo bêje bêje reben dilo Çima ji bo rinda xelkê wez dikşînim derd û kulo Çima ji bo keçka xelkê wez dikşînim derd û kulo. Sax bî, spas. Gelek spas, gelek spas. Xêr e Heval Îbrahîm war wilo tu di vî temenî de war wilo dema ku tu vê strane van strana tu dibêjî tu aliyê ruh û bedenê ve tu pê ve dibê yek. Yanî hinek di wî alî de ciwanê wek te teqez bila stranên wiha ez bêjim kevin klasîk ji hunermendên ku hatine xwendin ve bila neyên ji bîr kirin. Lê belê mesele dema ku meriv bi dest hunermendiyê dike te dît meriv li tarzekî yanî rêbazekî xwe meriv disekine. Te jî ez bawer im ev ev rêbaz yanî ev tarz te ji xwe re esas girtiye. Bêhtir mesele wek pêşniyar li her hunermendî guhdar bike li stranên wan, repertuarên wan. Yanî belkî mesela dem bi demî tu çep û rast jî tu bixwînî ez bêjim ji gelek hunermendên ku ez bêjim gava dî te yeke Feqîr Teyra mesela te pir xweş mesela ez pêşniyar dikim ku te sadece bi ewkê bi sînor nemîne. Yanî bi yekî, di doa, sisêya, çar bi sînor nemîne. Ku meriv bixwazê di çandê de bi pêş bikeve divê meriv hişme xwedî hişmendîke berfireh û meriv lênêrîneke kûr û dûr meriv bike ku leqene meriv tişta meriv bixwaze meriv bigihê de. Berfireh bifikire. Teng ticarîka nefikire. Ê belê dema ku ez bêjim ciwanên gund tên derdora te tu ji wara tu çi di sohbetê tu bi wara tu dikê tu ji wara çi stranan tu dibêjê an jî ez bêjim şahîk çêbû dawetek çêbû şîranîk çêbû an jî ez bêjim yanî hûn di nav xwe de wek ciwanên gund hûn wek şevbêrka ez bêjim hûn çê dikin çê nakin ka ji me re hinek berê li bêndera mesela payîza dema ku keda xwe her kesî dihilan li bênderên gund mesela ez bêjim şahî li dar dixistin kurte kurte leyîstik skêç yanê şano dileyîstin tiyatro dileyîstin muzîkjena mesela ez bêjim muzîkê dida derwêşa li erbanê dida mesela ez bêjim ciwanên gund diketin govendê reqsê heyanî nîvê şevê yanî divê meriv Hinik divê tu pêşengtiya vê çandê jî bikî heval Îbrahîm. Zaten ez bêm ev çend sal e dawet li gund çênabin. Yani giş ev elimîn duhên salonya. Giş dawet mawetê xwe zaten giş ji bin duhên salonya çê dikin. Yani ji gund tên bajêr. Erê li wê dirên tên palûkeyê tên li wê dirê dawetê xwe li wê dirê çê dikin. Berê gund bû zaten gund şahî mahiyê were çê dibû xweş bû. Yani gund zaten genc mêc em giş diraqisîn. Ji wê çaxê di pêv de nizanim ev gundî arakê zaten car de gotin em ê li gund çêkin, car de dev jê berdan hew çêkirin got em nema çêdikin li gund. Çima dev jê berdan heval Îbrahîm mesela sedema wê çi bû? Li gund çend heb ev heval mevalê me çûn bi wî hawî dev jê berdan yanî kêf nema ji wî hawî wan jî dev jê berdan. Ji ber kêfa wan nema got em nikar li gund çêkin yanî wê kêfa nema ji dilê me têk em kêfa xwe ji xwe re bikin. Bi wî hawî dev jê berdan wan jî. Heval Îbrahîm mesele tu karê pêşengiya vê bike me ez bêjim mîna ku karîbana ez li vê tembûrê li vê bağlamê bixim bi rastî jî ji heftiyê teqez rojek min ê wilo nîşan bikirane ji heftiyê rojek min ez ê hera ma mal bi mal min ê li deriyê wa bixistane û min ê vexwandane yani min ê gotane kerem kin wen bênderên gund û wer wilo bi tembûra xwe Min ê ji we re çend stran bigotane, yê govendê me yê bigerandane, nîqaşa ji xwe re bikin, sohbeta bikin, yanî dikarê pêşengtî ke, dikarê pêşkêşiya vê bikê. Yanî ez Yanî tiştê ku çû nede dû. Mesela tişta ku werê divê meriv li hemberî wê karibê mesela tedbîrên xwe bistîne û ez bêjim meriv karibê jê re ji demê re bibê bersiv. Anha tişta ku ji me tê xwestin, ji we hunermenda tê xwestin ev e yanî divê hûn Ciwana teşvîk bikin. Teşvîkî çand û hunerê bikin. Bila ji dêla ku herin bi tiştekî dî mijûl bibin, bi tiştekî neyînî mijûl bibin, bila bi çanda xwe, bi stranên xwe, bi çîrokên xwe, bi lorîkên dayîkên xwe, yanî bila fêrî va bibin. Yanî ji bêhtir divê meriv pêşengtiyê ji vê re bike. Hevalî birayê. Yanî heval yanî li gund zêde kes mesela hinek ji tembûrê hez jî nakin ê hene yanî vî hawî. Ya dibe yanî çendek derkevin. Ama 120 mal hejê nake. 120 mal bila 10 mal jê hezê nake. Erê yanî genel jê hez dikin zaten. Mesela carna piranî hez dikin. Erê mêvan derê me tê mesela mêvan têbin ez derim ji wan strana dibêjim. Ew jî ba me dikin dibê were strana ji me re bêje ez derim. Bî hay mesela em rûdinin li hundir. Hundir rûdinin mêvan zaten têbin. Dipeyivin sohbeta xwe dikin. Strana ji wan dibêjin viya viya. Bê ji xey te hinekî dî li gund mesele bağlamê lê dixin tembûrê. Çend hebavarê me din jî heye ew jî lê dixin. Ew jî li bağlamê dixin. Erê ew jî lê dixin yan li gund heyî lê dixinê heyî pir. Yanî hûn karin wek komekî jî ava bikin. Erê em karin Mesela repertuareke welo bi giştî wilo komîn yanî hûn karin repertuarekî jî ji xwe re hazir bikin. Kerem ke. Em karin çêkin pismamê me Ew zaten du heb jê sê heb du heb jê dixwîne li konservatuarê. Ê din jî zaten vay din ji mektebê dixwîne ê din hîn ji yani ew jî xweş lê dixin tam ez bên profesyonel lê dixin. Ya ji ber mektebê zaten ew nikarin mesela em rabên bi grûbekê çêkin. Ama mesela hûn her sê mehê betlanê de hûn dikarin. Mesela wer İbrahim sê meha çar meha dibistan û zanîngeh dikevine betlanê de. Vana li mektebê dixwînin ew diherin ya. Ê ez tenê li mal dimînim birayê min jî zaten ew jî dixwîne. Ez tenê li mal dimînim ya li ber dikanê me. Yani carkek mesela tiştek derkeve ez herim. Yani şahiyak çêve li gund min ez mesela ez ka lê dixim ba min dikek lê dixim. Yani heval İbrahim pêşiya gotiya te xew divê an te kew divê. Yani meriv sê zebeşa meriv nikare bi destekî bigirê. Wellahî ku te xew bivê Divê tê kew ji bîr bikê, lê belê ku tu bêje lê ez min kew divê, divê tu xewa xwe li xwe bibê. Yanî yekî bêxe fedayê yekî. Yanî dikan û xebata çandiniyê û huner wê te pir bibetlînê. Divê di îdî tu tam di nîvê sêkuçka rê de yî. Sêkuçka rê de yî. Divê tu baş hûr û kûr bifikirê û tu biryara xwe bidê. Tu ji min bipirs, tu ji min bipirsê ez dibêjim Îbrahîm dengekî xweş, tu hîn ciwan î, yanî di vî alî de aliyê hunerê, riya ku diçê ber bi hunerê ve bikeve lêgerîneke heqîqetê te. Riya ku herî ku te bigihê te bigihênê mesela miraz û mexsedê te çand e. Riya hunerê ye. Yanî ew ê dî hemî tu li ku derê bêjî dikarê debara xwe bikî. Yanî di aliyê aborî de. Yanî divê bêhtir tu xwe di aliyê çandê de tu xwe bi pêş bixî heval Îbrahîm. Ê ka firsetê me çênebe yanî ez ez jî dixwazim zaten ez vî hayî pir dixwazim ez xwe pêş de bixînim herim dermerna derkevim. Ez dixwazim carna jî firset çênabe ya jî ji ber xebatê gund ya gere ez tûmî dev ji xebatê gund berdim ez artıq yanî nema herim xebatê gund kar marê gund ser erda bikim. Gere ez tûmî dev jê berdim ez herim xwe baxlamişî tembûra xwe bikim ez herim derkevim derekê. Gere vî hayî mesela vî xebatayî ja bikim. Eynî wisa bike. Eger vî hayî bikim yanî wisa bike. Ew jî. Gerek mesela ez bêm heval mevalê me re hebe mesela ya ciyakî ji me re bivîne me re her derekê derkeve li tembûrê xînê strana bêje ez wî hawî dixwazim yanî ez dixwazim rojê pêş de ez derkevim dermana ji xwe re bêjim strana. Wek me re bê ew jî karek be ez ji xwe vî kara bi cî bînim. Ez vî hawî dixwazim. Ê baş e heval Îbrahîm leka em straneke dî jî ji te guhdar bikin û ji xwe ez bawer im dema me jî hindik ma. Piştî vê stranê em ê xatirê xwe bixwazin û em ê berdewam bikin. Belê. Straneke dî jî ji te bigirin ji kerema xwe re. Esmer eman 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 Dilber eman delali eman Esmer eman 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 Dilber eman delali eman Çi kulîlka dora çeman Xel zewcê lê wez û timan Çi kulîlka dora çeman Xel zewcê lê wez û timan. Esmer eman delalê rindê Dilber eman delalê rindê Vê bajarê tenê rindê Tu bedewa va vê gundê Vê bajara teva gundê Tu bedewa nava vê gundê Esmer eman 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 Dilber eman delalê eman Çi kulîlka dora çeman Xel zewcê lê wez û teman Çi kulîlka dora çeman Xel zewcê lê wez û Gelek spas, gelek spas Heval Îbrahîm. Belê. Tiştekî ku tu bêjê, gotineke ku tu peyamekî tu bixwazê bidê, kerem ke gotinên xwe yên dawî jî em vebêje û em ê dawî li bernama xwe bînin. Tişkê ez bêjim ka ez çi bêjim? Tu çi bêjî? Tiştekî ku dibêjê tune ye, ne? Tişkî dibêjim tune ye. Ê baş e heval Îbrahîm, em jî di pêşerojê de em serkeftinê di jiyana te ya hunerê de em dixwazin û ez hêvîdar im ku ev pêşniyarên ku me kirîn tu lê hûr û kûr bibê, biryarek xwe ya rast bidê li ser hunera xwe, xwe hîn bêhtir xwe bi pêş bîxe û xwe hîn bêhtir di aliyê kûrahiya çandê de, dîrokê de û li her berhemê kurdî ku hatine xwendin tu bixwînî, lêkolînek xurt û geş bike. Ez hêvîdar im pêşerojê pêşiya te vekiriye tê asta ku tu bixwazê tê bigihîjê de. Lê belê ne li cihekî neyînî. Li cihê ku tu lê bigerê, lêgerîneke huner lêgerîna heqîqetê ye. Yanî nasnama te ye sereke pêwîst e divê ev bê. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, ez hêvîdar im bername gelek bi dilê we çêbû. Hunermendê me mesele Heval Îbrahîm yanî nû dest bi hunerê kiriye. Ev çend sal e dike lê belê bi awakî ez bêjim profesyonelî bi awakî lê hûrbûneke belkî xurt yanî duya lê de nebû. Lê belê em jê hêvîdar in ku pêşerojê bi bernameyek û bi repertuarek din û bi ez bêjim bi awakî hîn berfirehtir em ê dîsa bênin bêxine mêvanên we. Em li ser navê ekîba Rengên Hunerê em dibêjin bimînin di xêr û xweşî de heyanî bernameyeke dî bi xatirê we keremke bi çend potporiyên ku wer tu dibên derê gunde were wê govendê te digerîn heval Îbrahîm. Keremke. Şev û rojan xem û xeyalêm tu yê Digerim nagerim lê tu tune yê Sûçem çi ye çima te ez hiştim çûyê Ketim me bextê te û Xwedêyo Nikarim zû were Dimirim zû were Bê bextê zû were Ketim me bextê te û Xwedêyo Nikarim zû were Dimirim zû were Bê bextê zû were. Wekî li cehnemê ma me bi tenê Kam sonda te xwar soza te kanê Te go bimrim bijîm ya te meldinê Ma hemî derew bûn bêje zalimê Nikarim zû were dimirim zû were Bêbextê zû were Ma hemî derew bûn bêje zalimê Nikarim zû were dimirim zû were Bêbextê zû were. Tu sor gulê wez bilbilim Tu sor gulê wez bilbilim Li ser te her dem dinalim Li ser te ceger dinalim Şev û rojan dil figanim Ez rêwiyê rêya te me Şev û rojan dil figanim Ez rêwiyê rêya te me. Wekê bûka dest bi hine Derevandiş destê me ne Wekê bûka dest bi hine Derevandiş destê me ne Vaye satim sorgula min Tol heldan bûye dozame Tol heldan bûye dozame Tol heldan bûye dozame Vaye satim. Sorgula min tol heldan bûye doza me Tol heldan bûye doza me Tol heldan.